Di bordûmanê vê dawiyê yên firokeyên Tirkiye ji bo sinûrê qeza Amêdî û taybet Geliyê Zêwe û Serokaniya gundê Hevindka. Ji bilî ziyanên madî çendîn pasê kîvî jî bûyne qurbanî wê bordûmanê. Hewlatiyên gundê Navirê jî dibêjin, tirseke mezin li cem gundnişînan peyda bû û dê kêla bordûmanê jî hemî bi ser gundî de hate xwarê. Ev çende jî bû cihê me tirsiyê rastî li def me. Çimkî em gelek tirsiyên û nêzîkî hikmê hindî nêzîkî me bû û li cihek bû. Bi rastî çi cara me teweqe nedikir ku dê li wêrê dê hête topbaran kirin ji lê tayarê Tirkî ve. Çimkî rojane alem li wêrê. Û em li vêre ku hevin ku rastî gundekî avadana alem hemî zanî cihekî siyahî ye. Mexdê gelê hemû yê tarî bî vek xwe digê. Mirov tiştekî nabînîtin. Em jî jûr ve min gozî kire hevjîna xwe. Min gotê were derkeve do derkevim çine beberekî bi erdekî. Em got ne derî do me qumbarek odî berdo. Ew sojimê tu ne ser çûyê ketin. Projeyekî bi xudankirina masya jî li Geliyê Zêwe heye û di dema bordûmanê de pencerên jûrên ewî projeyê şikestîne. Şahidhalek jî ku di dema bordûmanê di jûra projeyê navbirî ve bû wiha dibêje. Şivîdî sê nefer di vî xanî ve bûn li ser meşrûê masya. Li demê bordûmanê de ev cama xir peqîn û zerareke mezin di vêrê ket û camê şikestîn û heger piçeka diya nêzîk ba Çêdî ew ziyanê mezin meşrûê jî ketibû. Bo cara yekê ev geliyê û serokaniya gundê Hevindka dihêne bordûmankirin. Ev çendîn sal e hikûmeta herêmê nêçîrkirina pazekîvî qedexe kiriye li ser hewlatiyan. Lê firokên Tirkiya bê qedexekirin her tiştekî hebît bordûman diket. Tenê 300 mîtra bordûman ya ji vî projeyê li pişt min diyar ya dîr bû. Wekî xwediyên evî proje dibêjin. Eger bordûman pişeka diya nêzîk bû da ziyanên mezin bi projeyê kevin. Nihat Ûramarî NRT, Geliyê Zêwe, Sinûrê Qeza Amediyê.